Û di demekê de ku hin alî dixwazin tevlîheviyan li bajarê Reqa derbixin, Kemîreya Rojava TV rewşa bazarên Reqa şopand û li gorî dîmenên berdest tevgera welatiyan asayî ye. Rewşa bazara bajarê Reqa baş e û her ku diçe ber bi pêşketinê ve ye. Her wiha tevgera di nava bajar de û çûn û hatina welatiyan bi rengekî asayî ye. Welatiyên bajarê Reqayê diyar kirin ku rewşa bajar aram e û kirîn û firotin jî zêdetir dibe. Rewşa bajarê me aram e û rewşa bazarê jî baş e. Weke ku em dibînin qerebalixîya li bazarê zêde dibe û kirîn û firotin jî berdewam e. Buhayê kelûpelan jî hîna weke xwe ye û tu buhabûn lê zêde nebûye.